Xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Em ê îro bi hevdu re dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me baş karanîn. Dema ez vê pênasê ez dibêjim we sergoteya wanî ez dibêjim we. Çi di mêjiyê we çê dibe di hişê we de? Hûn çi watê didinê dê? Ka war êm bi hevdu re niha nas bikin. Li vê de zarokên hêja û delal em derfetên xwe çiqasî bi kar tînin? Kî dizanê ji pêwistiyên xwe bêhtir em bi kar tînin yan na? Em ê niha bi hevdu re nas bikin. Li vê de li dibistanê mamoste lêkolînek wek karê malê li ser mezixtandinê da xwendekara, da alan û hevalê wî na. Weke lêkolînekê karê malê dawe. Dema alan û hevalê xwe ji dibistanê vedigeriyan malê. Bi hev re guftugo dikirin. Li vê dê hin tişt di serî alan de rûnediştin. Tiştin li comî hebûn. Dixwest agahî li comî çêbibe, lêkolînê bike. Alan ji hevalê xwe re got, Ez ê vê mijarê bi dê û bavê xwe re lêkolîn bikim û ez ê guftugoyê bi wa re bikim. Dema Alan ji hevalê xwe veqetiya, hat malê. Alan û malbata xwe li ber televîzyonê nûçe temaşe dikirin. Di vê dê nûçeyek li ser televîzyonê derket. Ev nûçe li ser çi bû? Li ser derfetên ku her sal tên avêtin. Dît nûçe wa em xwarinê tavêjin, ji bilî xwarinê kincên zêde, kincên paqij tên avêtin, mezixatineke pir pir tê kirin. Li vê dê dema alan û malbata xwe ev nûçe temaşe kirin, ev nûçe bi dawî bû. Nûçeyeke din derket. Ev nûçe li ser çi bû? Ev nûçe li ser birçîbûnê bû. Û çawa zarokê dewleta Efrîqyayê birçî bûn, zeîf bûn, gelekî lawaz bûn, çima ji ber kêm xwarin bûn û kêm av bûn. Li vê dê nûçe jî qediya bi dawî bû, Alan li ser van mijaran bi bavê bav û dayika xwe re guftugo kir. Got bavê xwe got sedemên van mijaran çi ne? Dixwest Alan nas bike, sedema dema nûçeyek dît ew derfetên xwe diavêjtin erdê, mezextineke pir hebû, zêde hebû. Dixwest nas bike çima dewleta Efrîqyayê jî ji nêzan zeîf bûn û lawaz bibûn. Bi hevdû re guftugo kirin. Li vê dê bavê Alan çi bersiv da? Ka em bi hevdû re nas bikin bavê Alan çi bersiv da? Bavê Alan got ku ev cîhan pir mezin e, têra me hemiyan heye. Bajarekî dinya cîhan e pir mezin e, têra me hemûka heye. Yanî çi ereb bin, çi kurd bin, çi siryan bin, çi ermen bin, rûsî bin, almanî bin, ev cîhan pir mezin e, têra me hemûyan heye. Lê hin kes hene çavê wan birçî ne. Na, çavê wan birçî ne. Dixwazin her tişt ji wan re bê. Dixwazin destê xwe deynin ser her tiştî. Her tişt di bin destê wan de bin û ji wan re bin. Li vê dê bi zorê û bi hin rêbazên cuda wan tiştan ji xwe re dibin. Ji mirovan distînin û wa dibin gel xwe, ji xwe re dibin. Dixwe dewlet dewlemendî cîhanê xistine destê xwe de. Dewlet ev cîhana me kirine destê xwe de. Her dewletek li cem me heye, li vê li her dewletekî serokek heye ne? Ev serok cîhanê xwe, bajarê xwe, dewleta xwe kirî bin destê xwe de û destdariyê didê ser her tiştî. Zarokên hêja û delaş xwe li hin cîhanan mirov ji birçîna dimirin û hin cîhana xwarinê tavêjin. Li bajaran hene, li dewletan hene, şîr lê tune ne. Zarok ji birçîna dimirin. Ev zarokê ku nû ji dayika xwe re çêdibin, pêwîstiya we bi şîr heye ne? Şîr tune ye. Lê hin dewlet hene bi şîr serê xwe dişon. Vî tiştî hûn dizanin ne? Li meyzênin ka guhdar kin cudahiya di navbera wa de. Dewlet şîr bi serê xwe dişon û dewletin hene zarokê wan ji birçîbûna şîr dimirin. Li vê dê em bînin ev tişt çiqa şaş e ne? Em di cîhaneke newekhev de ne. Di cîhaneke newekhev dijîn. Ne wekhev in. Feqîr û têr ne wekhev in. Li vê dê dewlet. Ev pirsgirêk çêkirî ku newekhevî di cîhana me de çê bibe. Ji xwe zarokên hêja û delal, ji bo vê em çi dibêjin? Feqîrî ji tunebûnê nayê. Feqîrî ne ji tunebûnê tê, naa. Feqîrî ji parvekirinê û needaletê wekhev tê. Ne? Dema ez dibêjim te ez mirovekî feqîr im. Feqîrê çi me? Yan jî ez têr im. Na zarokên hêja û delal. Feqîr, feqîrtî ji tunebûnê nayê. Feqîrtî ji newekhevî û cudahî û parvekirinê tê. Li vê de ji xwe em nikarin li pêşiya cîhanê, li pêşiya dewletê bisekinên, em nikarin cîhana xwe biguherên. Na, lê em dikarin di malê xwe de pêşiya mezxantinê bisekinin û em jê re sînorekê deynin. Çawa? Kî dizanê? Li vê dê dema em xwarinê çêdikin ne dayika me xwarinê çêdike. Dibe em xwarinê zêde çê nekin. Ji ber ku me xwarin zêde çêkir em ê wê xwarinê bavêjin. Em ê xwarina xwe li gorî pêwistiya xwe çêkin. Li gorî endamê malê em ê çêkin. Em zêde çê nakin. Ji bilî xwarinê nan. Dema ku em nan zêde dikirin em zêde tînin ne. Li vê dê nan kevn dibe nayê xwarin. Piştre wî nanê hişk dikin ne? Ev tişt şaş e. Em ê nanê xwe li gorî xwe bînin, li gorî pêwîstiya xwe ji nan re em ê bînin. Ji bilî xwarinê û ji bilî vexwarinê çi heye? Av hene, henefiyê avê. Rojekê tê, du roja sê roja av nayê li bajarê me. Em ê çilo pêşiya vê mesxandinê bisekinên? Em avê zêde narijînin. Henefiyê xerabe jî kê em ê wan çêkin, em ê çareseriyekê ji va henefiyar deynin ji bo ku av neyê mezxandin. Ji ber hin hene, mirovin hene, malin hene, bajarin hene, av nayê cem wan. Du rojan, sê rojan heta ku av carekê tê ji war e. Dibê em li van tiştan pir baldar bin û em pêşiya van tiştan bisekinin, riya van bisekinin. Me nas kir ku em li gorî xwe bi kar bînin, ne? Li vê de zarokên hêja delal bi van rêbazan, rêbazên cûr bi cûr em ê li pêşiya mezixantinê bisekinin, em ê rê li pêşiya wan bigirin. Ji xwe me got em nikarin cîhana xwe biguherînin, em nikarin li pêşiya wê bisekinin, lê em di malê xwe de em dikarin li pêşiya vê riyê bisekinin û mezixandinê nekin. Ji xwe zarokên hêja û delal me nas kir, derfet çi ne ne? Divê derfetê xwe em baş bi kar bînin, em nas bikin çawa em tiştê xwe bînin wek xwarinê, vexwarinê, em li va baldar bên. Ma ne me nas kir ku li dewletan hene xwarinê tavêjin û dewletan hene ji nêza ji birçîbûnê dimirin. Ji xwe me da xuyakirin jî ke ku dewletin jê hene zaroya pişîr serê xwe çûn û li dewletan hene zarokên ji dayika xwe re çêdibûne ji nêzan dimirin. Sedemê vê çi ye? Ev sedem ku şîr tune ye. Ev dewlet dewleteke cîhaneke newekhev e. Di cîhanekê de newekhevî dijîn. Ne, ji xwe me anî ser ziman, me çi got? Me got feqîrî ji tunebûnê ne ji tunebûnê ye. Ne, feqîrî ne ji tunebûnê ye. Feqîrî ji ku de tê? Ji newekhevî û needalet û parvekirinê tê. Ev e feqîrtî. Ji xwe zarokên hêja û delal wana me bi dawî bûye. Em ê niha pirsê xwênirxandinê çareser bikin. Sê pirs li cem me hene. Em ê niha wa pirsa bixwînin û em ê wan jî binivîsin. Pirsa me yekem çi dibêje? Dibêje te di mala we de mezxandin çê dibe? Em ê pirsa xwe binivîsin berî bersivê em bidin. Ji bo em zanîbin bersiv çi ye. Pirsa me yekem di mala we de Di mala we de mezaxtin çê dibe? Kî bersivê bide zarokên hêja û delal û di malê xwe de mezaxtinê tînin yan na û li xwarina xwe tavêjin? Henefî wê xêrabûyî hene? Av jê dirije yan na? Na. Ku hebe jî kê em ê pêşiya wan bisekinin. Na! Me got em ê xwarina xwe li gorî xwe çêkin, li gorî pêdiviyê xwe em ê çêkin. Ava xwe jî em ê vexwin, ava paqij û em henefiyê xerabûyî em ê çêkin. Pirsa me yê dua çi dibêje? Çawa em dikarin li mal û dibistanê pêşiya mesxantinê bigirin? Destpêkê min pirsa xwe binivîsim. Çawa em? Dikarin li mal û dibistanê pêşiya mizaxtinê Bigirin. Ê kî ji min re bêje çawa? Li gorî şirovekirinê kî dizanê çawa? Divê em derfetên xwe li gorî pêwistiyên xwe bimezixînin. Divê em derfetên xwe Li gorî pêwîstiyên xwe bimesxînin. Ji xwe pirsa sêyem dibêje li ser mesxandinê derûmeyekê an jî nîgarekî çêkin û vê derûşineyê an jî nîgarê li dibistanê deynin. Ev li vê dê hûn û mamosteya xwe diref de hûn ê çareser bikin. Ji xwe zarokên hêja û delal, wana me bi dawî bû, me pirs û bersiv jî da. Li vê dê heta waneke din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.